Bismillahirrahmanirrahim. Mala Ramazan ê Amedî ji ber çi zulmen hate qetilkirin, hate kuştin û bû şehîd înşallahu teala. Ji ber ku Allah Teala Sunnetullaheke wî, qanûneke wî ya ji berê de heye di kaînatê de, Wema neqemû mînhum îlla en yu'mînû bîllahil ezîzil hemîd. Zulm ne ji bo wî ti tiştî li wan dikirin, îlla ji ber ku îman anîbûn bi wî Allahê ezîz ê serdest ku dibê ku bi ser hemû kesî bikeve, bi ser hemû kesî dikeve, hêz û qeweta xwe wa li Hemîd ku heqa pesn û sipasî, hemd, ji wî tenê re bin. Ewî jî ji ber ku îman bi Rebbê xwe anîbû, bi Allah Teala anîbû û ji Allah pê ve kes ezîz nedikir û ji Allah Teala pê ve hemd û pesnê ti kesî nedida, ne weke hineka ku pesnê Partiyên xwe yê siyasî, ê taxûtiyê, layîqê, demokratê, komûnîstê, sosyalîst bidin. Ne weke wa bû. Yanî ne alimekî bel'em bû. Ne alimekî ayetfiroş û ayetveşêr bû. Ne yekî wek kerê barkitêb bû. Alimekî rebbanî bû. Ji ber wê yekê hate qetilkirin. Zulmen hate kuştin. Allah Teala cihê wî bike cennet. Me ji xêr û bereketa wî mehrûm neke înşallah. Me ji ecra wî, ji ucreta wî, ji xêra wî me mehrûm neke. Ji berê de hemû pêxember kî mana la ilahe illallah Muhammedun Resulullah Bênê cih bêjê aqûbeta wî ev e. Yan hepsa, yan îşkenceya, yan kuştina, yan hîcreta. Hemû pêxember dawa wan la îlahe îllallah bû. Ji ber ku wî jî dawa la îlahe îllallah bi heqî pêk tanî, ne weke hinek van alimên medyatîk. Got televîzyonê taxûta ji wara vekirîne, ayetfiroş û ayetveşêr in. Li hesabê hinek kesa ayetna sansor dikin, meqes dikin, embargo dênine ser wan. Ne yekî wilo bû, hinek pê re hesiz bûn. Alim warisê pêxember in. Pêxemberan e. Mîrasa pêxembera çi bû? Ew wehya ku ji cem Allah Teala hatî. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Watê ku wê pêk bênin tewhîdê pêk bênin taxût pê re hesiz dibin. Zalim pê re hesiz dibin. Ewî jî mana la ilahe illallah digot. Ne firotî bû. Ne di bin kontrola hinek kesa de bû. Wan partiyê siyasî de bû. Pê re hesiz bûn. Dar di kuna moza re dikir. Ji xeynî ku taxût pêr hesiz bibin, ewan alimê ku wezîfa sihîrbazê Firewn didîtin wextekî. Sihîrbazê Firewnê beriya ku îmanê pê bên bê çi wezîfe ji Firewn re dikirin. Hinek alim jî wê rolê dileyîzin. Wan taxûta di çavê însana de meşrû didine nîşandan. Wan alimê ayetfiroş û ayetveşêr bi qasî wa taxûta bêhtir jê adiz bûn. Ne hemû alimê îslamê. Alimê ku sîstema beşerî meşrû bidine nîşandan bi însanan. Bi çavê dibê qey xelîfetîtiya raşidîn e, xulefayê raşidîn. Bi wî çavî bi însana dine nîşandan. Ev Alimê wilo pêr hesiz bû. Ji bare tê gotin alimê ayetfiroş û ayetveşêr. Ewana zikê xwe dagirin ji agirê cehnemê. Ew ne yek ji wa bû. Geh gotinî dîn e. Ji xwe bi sunetullaheka çiqa ê ku la îlahe îllallah bêjê hemû pêxember henek û tinazê xwe bi wa kirine û gotine yî dîn e. Tu jî mana la îlahe îllallah te heqî le tu bêjê mohra dînîtiyê wê li te ji werê kirin. Dît got dînîtiyê berê milet jê nayê zîvirandin. Got î dîne got qeya me bê î dîne milet da ji gotinê wî xwe bidê paş guh lê nekê. Ji berê de wî ji wilo li hemû pêxembera. Wê bê dîne bê deqene milet xwe jê dûr bike. Dê nayê de ê milet fêm dike heqîqet li fitrata însanî de ye. Ê dimêzênin ku dînîtî bi propaganda dînîtiyê nikarine pê. Êdî wê bê çi? Îşkence, hepis, kuştin. Ev e. Bi dînîtiyê ne pêre nikarîbûn mucadelê bikin heta ku kuştin. Êdî bê kê wî kuşt Allahu alem. Em wê dirê nizan Allah Teala çêtir zanê. Yani van alimê Bel'am ê ayetfiroş pê re hesiz bûn. Negoyî dem dikine stûwa de. Belkî dî hineka fitnecî kafir herin bê Em ê wî bikujin ji bo ku bikeve stû van alimê Bel'am de. Em wê dê nizanin. Belê, mala Remezanê Amedê. Allah Teala cihê bike cennet. Qanûnê beşerî qebûl nedikir. Taxût qebûl nedikirin. Li hember wana bêdeng nedima. Ne terefdarê A partiyê bû ne B partiyê bû. Ne apoîzm qebûl dikir ne kemalîzm qebûl dikir. Ne layîqliq ne demokrasî, ne komûnîzm ne sosyalîzm. Mana la ilahe illallah pêk tanî. Heqê la ilahe illallah didayê de. Mana îlah çi ye, mana Reb çi ye fam kiribû û dida famkirin bi insana. Ji vana aciz bû. Ji alimê Bel'am ê ayetfiroş û ayetveşêr aciz bû. Dûjik dware dikirin. Lomanê ji taxûta zêdetir alimê Bel'am bêhtir pê re hesiz dibû. Me got van alimê Bel'am weke sehîrbazê Firewn bûn. Na sehîrbazê Firewn peyre îman anîn. Wana gava heqîqet dîtin îman anîn bi Rabbê Mûsa û Harûn. Evana zanîn jî destê wa ji sîstemê beşerî nabe. Fitûkê ji xwe re lê tênin. Êdî ey alimê Bel'am, ey ayetfiroş û ayetveşêr. Hey û nikarin weke wî heqîqetê bêjin. Cîhada herî mezin li hember sultanê zalim ho heqîqetê bêje. Tamam hûn wêya nikarin. Hema xwe nekine bin hukmê wa de jî. Ma tu wê jî nikarî. Hevsarê xwe neke bin destê wa de. Nebe memûrê wan e. Nebe hezkiriyê partiyek ji ba partiyê siyasî A partî B partî. Vanê layiqê demokrat. Tu nikarî di eleyî wa de bê. Ê nebe memûrê wan jî, nebe hezkiriyê wan jî. Raya xwe oya xwe nede va partiya. Ma tu mecbûrî gava tu nedê werin te bikujin weke viya. Zaf zaf bila û menfiata dunyewî ji destê te qut bibe, bila qut bibe. Aqûbeta wê piştra zikê xwe dagine jagirê cehenemê. Em ê niha li meqamê Elyesah û Zulkîf pêxember in. Em ê bê ji bo zalim û kafiran here bijî cehenem. La ilahe illallah. Allahu ekber. Allahu ekber. Allahu ekber.